Bi helkefta cejna evînê ya cîhanê ku bi Valentine tê naskirin, ciwanekî Rojavayê Kurdistanê bi destpêşxeriyekê rabûye û seredana pêşmergeyên Kurdistanê li Hewlêrê kir. Roja Înê ciwanê Rojavayê Kurdistanê Kemal Hisên Mihemed ku xelkê Amûda Rojavayê Kurdistanê ye û ji neştecihên Kampa Qoştepe ya penaberên Rojavayê Kurdistanê ye, gulên sor û ala Kurdistanê ji pêşmergeyên Kurdistanê re wekû hezkirin û şanaziyê bi rola pêşmerge û erkên wan di berevanî û parastina xak û gelê Kurdistanê de pêşkêş kir. Di vê destpêşxeriyê de diyariyên xwe ji liqê yek foca siyan yê nav Hewlêrê û firqeya komando pêşkêş kir. Baş, ez wek Kurdekî Rojavayê Kurdistan dê diyarî de gul û alayê Kurdistan diyarî dikim bo pêşmerganê qehreman. Ewê çavê wan xew nabe parastina vî miletî dikin û gelek spas. Derbarî vê gavê pêşmergeyekî Kurdistanê ji liqê yek foca siyan yê nav Hewlêrê xwest ku spasiya wî ciwanî bike û di spasiya xwe de amaje bi biratiya Kurdan li her çar parçeyên Kurdistanê û pêşmergeyên Kurdistanê û pêşmergeyên roj dike. Bi rastî ew tiştekî pîroz e, layê ême gewre ye. Êwe ême te her bi bîr e û ême spasê we dikin. Ewe wekû Kurdê Rojava êwe hatûn. Bi rastî ew rojane me li bîr naçê ke li gel bira pêşmergekan me Kurdî Rojava bûn, pêkeve li cefekan bûyn. Ti şehîd yekman dihînawe, birîndar yektirman dihînawe, rizgarman dikir. Çendîn cebheman beşdarî kir pêkeve. Însanî qarewan bûn, kurdperwer in, bi rastî dilsoz in. Qet li bîriyan nakin û her birayê ême heta mawîn. Di demekê de ku beşekî mezin li cîhanê helkefta cejna evînê bi bîr tîne û her kes û bi taybet ciwan, diyarî û gulan pêşkêşî hev dikin. Ev e çend sal in êdî ev diyarde di nav kurdan de jî belav bûye. Lê wekû Kemal dibêje, kesên herî hêjayî rêzgirtin û hezkirin û spasiyê ne li cem gelê kurd hêzên pêşmerge ne.